رو dixwazim hinek behsa Ehmedê Xanê bikim û berhemoyî bikim çi gotiye çi negotiye. Serî de dixwazim çend beytan ji pirtûka Ehmedê Xanê bixwînim ku ew pirtûk ji alî Qedrî Yıldırım ve hatiye amadekirin û Kurdiya îro jî ji alî Qedrî Yıldırım ve hatiye amadekirin di wî pirtûkê de. Pirtûk ji alî Weşanxaneyê Avestayê de hatiye weşandin. Ehmedê Xanê çi gotiye berî de dixwazim hinekî wê bixwînim çend beytan ji wir bixwînim. Da cam bi meyê cîhûn nûma bît, her çi me îradeye xuya bît. Da keşif bibin li ber me ehval, kanên dibîtin muyesser îqbal. Îdbara me wê gihe kemalê, aya bûye qebîlê zewalê. Yê her wiha dê li îstîvê bît, heta wê ku devrê muntehab bît. Qet mümkün e ew ji çerxê lewlêb, talî bibîtin ji bo me kewkeb. Bextê me ji bo me re bibit yar, carek bibitin ji xabî hişyar. û wisa berdewam dike Ehmedê Xanê di vir de, ango hinekî din zelal bibêjim, dibêje gelo şansê me, qedera me wê bêguhertin an neyên biguhertin. Wê çê nîşanî me bide, kat bê em wî mizeh bikim. Gelo dibêje stêrka şans dibêjin ya, ew ji bo me jî bêdîtin an nedîtin. Çima dibêje Ehmedê Xanê tê zanîn di memûzîn de pirsgirêka herî girîng ji bo Ehmedê Xanê nedewletbûyîna Kurda ye. Belê ew memûzîn wek mirov dikare tekstekî edebî jî bigire dest xwe wisa ye jî gelek jî girîng e. Yani ew bêguman tiştekî rast e. Lê Ehmedê Xanê memûzîn ne tenê wek destanekî an jî çîrokekî eşq girtiye destê xwe. Bi aliyekî din vê destanê şîrove kiriye û nivisiye. Belê rast e, memûzîn destanekî an jî çîrokekî qedîm ya gelê Kurd e, wek destana Leyla û Mecnûn, Ferhad û Şîrîn û wekî din, ew ji eydî Kurda ye. Derheqê wî de ji li her heremê Kurdistanê bawer dikim versiyonekî memê alan heye, wek mînak oryantalîstên Fransîzî Roger Lescot di seriyê sedsala bîstan de derheqê destana memê alan da pirtûkekî amade kiribû û di wî pirtûkê de nîşan dide ku 28 versiyonên cuda cuda berhev kiriye, yani kom kiriye û bi alîkariya Celadet Alî Bedirxan wî çap kiriye û pirtûk jî di Weşanxaneya Avesta wî pirtûkê çap kiriye. Dixwazim wî jî pêşniyar bikim ji bo we. Lê Ehmedê Xanê destana memê alan bi şiklekî cuda û bi peyamekî cuda nûva nivisandiye. Loma jî gelek bi qîmet e. Di vir de derdekî xwe ye, wekî min behs kir derdê wî nedewletbûyîna Kurda ye. Lê dîsa ji bo ziman, ji bo milletekî ew eşqa memûzîn kiriye eşqa milletekî, eşqa zimanekî. Yani ji bo wî jî wisa dinivîsîne mesela di vê pirtûkê de dixwazim wî jî ji we re bixwînim çima bi Kurdî nivisandiye. Lewra tê zanîn wî demê bi taybetî zimanê serekê ên hukm dikir, zimanê Farsî û Erebî bû, Tirkî ne zêde bû. Lê Xanê mesela vî pirtûka xwe bi Kurdî nivisandibû. Wek mirov dikare wisa jî muqayese bike. Sed salekî beriya Ehmedê Xanê Şerefxanê Bitlisî jî pirtûkekî gelek girîng nivisandiye. Ew jî ji bo Kurdan, ji bo netewperestên Kurdan, ji bo niştimanên Kurdan gelek girîng tê dîtin. Gorî min jî wisa ye. Mesela wî pirtûka xwe Şerefnamayê bi Farsî nivisandibû. Lê Ehmedê Xanê bi taybetî Kurdî nivisandiye. Yani bi tercihekî zanebûn tevgeriye. Çima wisa kiriye? Mirov dikare derheqê wî de jî serî li beyta Ehmedê Xanê bidin. Ka çima wisa gotiye. Wisa dinivîsîne. Xanê ji kemalê bêkemalî, meydana kemalê dît xalî. Yani ne ji qabilî û xebirî, belkî bi teessûb û eşîrî. Hasıl ji înat eger ji bêdad, ew bid'at e kir xilafê mut'at. Safî şemirand ve xwarî durdî, mamendê durrê lîsanê Kurdî. Înayê nîzam û întîzamê, kêşeya cefa ji bo wê amê. De xelkê nebêjîtin ku eqrat, bê me'rîfetin bê esl û biniyat. Envaê milel xwedin kitêbin, kurmancî tenê tê bêhisêbin. Berê wisa dinivîsîne, di vir de jî girîngiya zimanê Kurdî, girîngiya xwedî derketina zimanê Kurdî û nasnameya Kurdî wisa nîşan dide. Loma pirtûka xwe bi Kurdî nivisandiye. Ji ber wî pirtûka Ehmedê Xanê ji bo îro, ji bo gelên Kurd, ji bo gelên niştimanên Kurd gelek xwedî qîmet e.
وەک مگوت خانی دەوێ پرتوکا خوا دا مەسەلەی مرۆڤێک ئیرۆژی دەگرن دەست وەک ئیرۆژی هین گرنگیا خوا هەنە گرتیە دەست لۆما پرتوکا خانێ di navberê de 400 sal derbas bûye jî hîn xwedî giringî ye. Mesela çi dibêje di wir de meseleyên polîtîk girtiye dest. Yek ji wan mesele mirov dikare bîne ziman ya herî giring xanê wisa dinivîsîne di beytê xwe de mesela dibêje Kurd çima hertim dibin destin. Derheqî de jî wisa nivisandiye dixwazim wî beytê ji we re bixwînim. Ezmame di hikmeta Xwedê de kurmanj di dewletê dinê de aya bi çi vecihî mane mehrûm bilcümle ji bo çi bûne mahkûm. Belê pirsgirêk Ahmedê Xanî gelek giring e 400 sal berî pirsiye gotiye çima Kurd bûne mahkûm yanî ji bin destên Farisa, Tirka û Ereban de çima bûne mahkûm yanî çima ji aliyê wan vatên rêveberkirin çima ew bi xwe rêvan nabin. Ew pirsgirêkekî gelek giring e. Xanê 400 sal berî vî pirsiye. Derheqê wî de bêguman bersivên Ahmedê Xanî jî heye di pirtûka xwe de wî jî nîşan dide memûzîn de. Yek faktorekî çi ye ji bo bindestiya Kurda gorê Ahmedê Xanê faktorekî herî giring yek îttifaqa di nav gelê Kurd de ye. Ew derheqê wî îttifaqê de çi dibêje yancî yekîtiya gelê Kurd çi dibêje çend beytê wî ji bo wî jî bixwînim. Ev Rom û Ecem bi wan hesarin kurmancî hemî li çarkenarin. Her du terefên qebîlê kurmanc bû tîrê qeda kirinê armanc. Wisa dibêje û berdewamê de çend beytê din de jî derheqê yekîtî û îttifaqa navbera gelê Kurd de ki tune ye wisa dinivîsîne. Geredê hebû va me îttifaqek vêkira bikira me înqiyadek. Rom û Ereb û Ecem bi temamî hemiyan ji me re dikir xulamî. Tekmîlê dikir me dîn û dewlet, tehsîlî dikir me îlm û hikmet. Temîzî dibûn ji hev meqalet, mumtazî dibûn xwedan kemalet. Gorê Xanî meseleya herî giring ji bo Kurdan tunebûna yekîtibûnê ye. Ew mesele herî giring e. Ew heman mesele di pirtûka Şerefxanê Bitlisî de ku 100 sal berê Ahmedê Xanî wî nivisandibû di şerefnameyê de jî heman pirsgirêkê ziman Şerefxanê Bitlisî ji bo hevdikişîne ser vî meseleyê. Lê dîsa bi Xanî berdewam bikim. Xanî tenê ne wek mesele ittifaqa tuneye ya di navbera gelê Kurd de nîşan nade. Xanî di hinek beytê xwe de ji behsa eşîrên Kurd merdiya wan, cesareta wan, xeyreta wan jî dike. Lê dibêje ku ew ji hev minnet nakin, loma jî ji hev re serî nadanin, nayînin gelhev, nayînin cemhev. Yek ji yekê din xwe baştir dibîne, loma jî ittifaqa di navbera wan de hertim qelse û tune ye, ew jî pirsgirêkekî herî giring e ji bo Kurdan. Loma jî dibin xulamtiya gelê din de dimînin. Ew mesele îro jî pirsgirêkekî gelek giring e. îro jî mesela zed bikin, dema Kurd nîqaş dikin, dibêjin çi ye pirsgirêka me herî mezin dibêje yekîtî ye. Lê vevê ew yekîtî mesele wekî Ahmedê Xanî nîşan daye, Kurd 400 sale vî pirsgirêkî dijîn, loma jî nabin ser bi xwe. Dibe mirov wî baş bizanibin, baş bînin berçav. Îro jî mesela pirsgirêkên Bakur û Başûr, pirsgirêkên Rojava û Başûr bi temamê li ser vî meseleyê pêşketiye. Mirov dikare wisa bibêje. Pirsgirêkekî din nîşan dide Ahmedê Xanî di pirtûka xwe de ew jî serokatî an jî rêbertî ye. Dibêje rêberên Kurda tune ye, an jî pêwîstiya Kurdan bi rêvebertiyekê ye. Çawa dibêje em wî mize bikim jî. Ji we re bixwînim. Hesil bûbûva ji bo wî tacek, elbet dibû me jî rewacek. Xemxwarî dikir li me yetiman, tînana darê ji dest leyîman. Xalip nedibû li ser me ew Rom, nedibûne xerabî di dest bûm. Mahkûmin Allah û salîke, maxlûb û mitû û Türk û tacîk. Emma ji ezel Xwedê wisa kir, ew Rom û Ecem li ser me rakir. Belê wisa berdewam dike, yanî dibêje pirsgirêka herî giring, padişahekî me, an jî qiralekî me, an jî rêberekî me tune ye. Eger heb ya Rom û yani Rom ji bo Roma, Tirkan ji bo Tirkan dibêje Rom û Faris wê li ser me mêtîngirî nekirine, li ser axa Kurdistanê wek dewletên dagirker an jî dewletên serdest wê berdewam nekirine. Ji bo wî jî dibêje eger yek heba li me xwedî derketa, li zimanê me xwedî derketa, li çanda me xwedî derbiketa, wê rewşa herî baş ji bo Kurda pêş biketiye. Lê bêguman
نابرا کرده da piskirîkek wisa ye. Lê li alî din da jî mesele tenê nerêvebertiye yani xanê wî jî nîşan dide. Dibê belê gelek rêver jî hene yani gelek kesî dibêjin em padişahın ancî em emîrin ancî em rêberên gelê Kurd in gelek kesî wisa jî dibêje heye çiqa ew bi xwe mesele ye. Di vir de mirov dikare bibêje xanê tenê ne yek ji bo ihtiyaciyekî padişahan jî kralekî revame dide. Xanê dibêje ku gelek kes hene Roma jî ew nayên cem hev her yek ji din re dibe tu darê xwe dayîne. Piskirîka Kurda işte yek ev e Roma me behsa yekîtiya navbera Kurda kir. Ew bi hev re têkildar in yani dibe mirov nikare cuda cuda wan bigire dest. Niha ji ber van tiştanê ku van polîtîk peyamên polîtîk in ku xanê di navberê de 400 sal derbas biye jî dîsa ji bo Kurda xwedî girîng e. Belê mirov dikare xanê wek di naveroka modernbûyînê de wek netewperestekî an jî niştimanekî qebûl bike. Ew piskirîkekî gelek girîng e derheqê wî de tenê dixwazim bibêjim gel akademisyenên Kurd an jî wekî din akademisyenên li ser Kurdan xebat kirine an jî di navbera siyasetê de jî gelek nîqaşê girîng hene tenê dixwazim çend nava ji we re bêjim wek minak Emîr Hesanpûr, Abbas Velî, Martin van Brûnesen derheqê vî mijarê de gelek nîqaşên hêja kirine tenê dixwazim pêşniyar bikim hûn jî pirtûkê wan bibînin bixwînin pirtûkê wan piranî jî ji alî weşanxaneya Avestê ve hatiye çapkirin wê dixwazim bibêjim. Lê alî din de jî alî siyasetê de kengê xanê ji bo netewperestî an jî niştimanî hate kifşkirin derheqê de jî dixwazim çend gotina bibêjim. Celadet Alî Bedirxan wek tê zanîn di 1933 de ji Reîsê Dewleta Tirk Mustefa Kemal re nameyekî mektûbek şandibû. Wî mektûbê de gelek tiştê dîrokî dibêje mektûb gelek girîng e ji alî de. Lê Bedirxan înkarkirina Kurdan a Dewleta Tirk de derheqê wî de dema tişt dibêje netewperestiya Tirk û Kurda tîne li ber hev wek muqayese dike. Dibêje ku meseleya Kurdistan meseleya Kurdan wisa binav dike dibêje meseleya Kurdistanê ew mesele ne meseleya îro ye ne di dema Mustefa Kemal de an jî komaran nû de dest pê kiye ew mesele di 1500 de yani salên 1500 de dema Yavuz Sultan Selîmî de dest pê kiriye û heya îro hatiye lewra Kurdistan cara ewil wî demê bûbû du perçe û şûn de jî dema komara Tirkiyê de jî bû 4 perçe piştî Lozanê wisa mirov dikare bîne ziman. Bedirxan derheqê van de tiştan dibêje û dibêje dewama wî de jî gotina xwe tîne ser Ehmedê Xanê di vir de Bedirxan netewperestiya Kurd û Tirkan muqayese dike û loma dibêje Ehmedê Xanê wek mübaşîrekî netewperestiyê di cîhanê de yekem e. Ji bo wî dibêje netewperestiya Kurd gelek qedîm e lê ya Tirkan çend sal berê dest pê kiriye. Ji bo çi wî dibêje? Çünkü dibêje di vê sed sala em tê de dijîn tişta herî karakterîstîk ew e ku netewperestiyê ango nasyonalîzm. Ji bo wî dibêje ew karakterîstekî vê sed salê û Ehmedê Xanê di 105 sal berê wî dema Bedirxan jiyan kiriye ji bo wî dibêje 105 sal berê vê aniye ziman vê rastiya aniye ziman loma jî ew gelek mirovekî gelek mezin e. Ji bo Ehmedê Xanê gelek gotinên balkêş dibêje wek mînak dibêje ew wî tenê pirtûkekî nenivîse ew wek pêxemberekî ye pêxemberê baweriya me ya netewî yani wisa binav dike Ehmedê Xanê. Dîsa ji mektuba Celadet Bedirxan mirov agatar dibe ku cara yekem wî çaxê Bedirxan derheqê Ehmedê Xanê de agatar nebiye lewra dibêje di sala 1892 de bavê min Celadet Alî Bedirxan wisa dibêje bavê min dibe pirtûka Ehmedê Xanê ya bi destnivîs kopî kir zêde kir di nav ciwanên Kurd de belav kir ku bixwînin û agahtar bibin derheqê Ehmedê Xanê û piskirîkên Kurdan de yani mirov dikare wisa bibêje ku cara yekem di nav netewperestên Kurd de yani niştimanên Kurd de Ehmedê Xanê cara yekem wisa hate kifşkirin û wisa lê xwedî derketin. Dîsa Rojnameya Kurdistanê de ku ew jî rojnameya ewliya Kurda tê qebûl kirin di 1898 de cara yekem çap bû. Di wir de jî hinekî beytên Memûzînê yên Ehmedê Xanê hatine çap kirin. Şûn de jî çend weşanên wê demê ê Kurdan de
Ahmed Xanê behs hatiye kirin, beytî hatine çapkirin. Lê bi taybetî piştî salên 1966 da Ahmed Xanê hîn zêdetir di nav Kurdan da hat pelavkirin û hat zanîn ji ber hîsên an jî hêstên netewperestî niştimanî dîsa hate köşkirin û belavkirin. Wê demê mesela Mehmet Emîn Bozarsan xebatekî gelek baş kiriye. Dîsa bi tîpên latînî memûzîn amade kiriye û xwastiye çap bike lê belê dewleta Tirk desta eser gerek ciltên wî jî nûmuneyên wî jî şewtan dêwekî hemû kitabên derheqê Kurdan da an jî Kurdî. Mehmet Emîn Bozarsan jî wek gelek kesê din derheqê xebatê xwe yê Kurdî ji bo Kurdan gelek eziyet dîtiye li Tirkiye lê şûnda derkete derve dewlet dîsa gelek xebatê wî baş hene ji bo Kurdan. Min behsa Mehmet Emîn Bozarsan kir di heman demê de siyasetmedarek gelek balkêş heye Saîd Qirmizi Toprakhan ku di nav Kurdan da wek Doktor Şivan jî tê zanîn. Wê jî di pirtûka xwe de di 1907 da wisa behsî kir derheqê Ahmedê Xanê da. Dibêje wê meşeleya netewperestiya Kurd, niştimaniya Kurd 275 sal berê pêxist û loma jî hemû dünya hemû Kurd wî wek şairekî mezin dizanin û dibîzin. Loma jî Ahmedê Xanê xwedî wateyek gelek mezin e gorî Saîd Qirmizi Toprak wek Jean-Jacques Rousseau yê Fransîzî di hêla raman û fikr û netewî de yani ji bo wî divê gelek mezin e. Di alî edebî de jî Qirmizi Toprak Ahmedê Xanê bi Shakespeare re muqayese dike. Gelek qîmetekî mezin dide. Şûnda jî gelek siyasetmedarên Kurd her tim lê xwedî derketin. Wek minak wî demê de dozekî li dijî siyasetmedarên Kurd tê vekirin doza DDKO tê zanîn. Di wê de jî siyasetmedarên Kurd di mahkemê de xwe bi Ahmedê Xanê parastin hem ji bo ziman hem jî bo nasnameyê gelek tiştên dîrokî wî demê gotibûn û referansa wan herî an ji çapkaniya wan herî mezin herî pêşî jî Ahmedê Xanê û Pirtûkawî Memûzîn bû. Şûnda jî hereketên tevgerên Kurd dîsa li ser qîmeta Ahmedê Xanê zanîbûn wek mînak Mirotkar Abdullah Öcalan jî nîşan bide. Wî jî nod û çara de li reportajek xwe de gotibû em xeyalê Ahmedê Xanê bicîtînin. Di piştî 2000-an da gelek fikrî û ramanên wî guherin rast e lê derheqê Ahmedê Xanê de jî hinekî fikrî guherin e lê dîsa jî dibêje xewin Ahmedê Xanê em bicîtînin. Îro jî dema mirov dinêre li Rojava, li Rojhilat, Angû, li Başûr û bi taybetî li Bakur gelek sazî hene bi navê Ahmedê Xanî. Gelek xebat li ser navê Ahmedê Xanî tê pêşxistin. Lewra qîmetek gelek mezin îro tê dayîn ji bo Ahmedê Xanê. Ew jî tiştekî nîşan dide. Salçıqaş derbas bûn, salçıqas li sera derbas bûn. Qîmeta Ahmedê Xanî di nav gelek Kurd da her çû zêde bû. Yani fikr û ramana netewperestî an jî niştimanî çiqas di nav gelê Kurd da belav bû. Qîmeta Ahmedê Xanê jî her wisa zêde bû.